Bêrîvan dema te baş be, tê texmînkirin ku îro di saet pêncan de pêwîst e ev mêhrecana han hatibe destpêkirin. Gelo li wê derê li cem te atmosfer bi çi rengî ye, ev festîval dest pê kiriye yan hîna? Belê Zozan silav ji bo te û ji bo çi kesê ku anha di va kêliyan de li me temaşe dike. Ji xwe dibin dirûşma şano bi zimanê dayikê xweş e. Dibin vê dirûşmeyê hanê de îro yekemîn festîvala Hêvî li ser asta Rojavaya Kurdistanê hate lidarxistin. Taybet saet pêncan de li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo bi beşdarbûna bi sedan ji zarokên bajarê Qamişlo her wiha zarok ji Rimêlan, Dêrikê û ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê îro hatin vê derê hazir bûn ji bo ku beşdarî nava festîvalê bin. Ji xwe armanca sereke ya li derxistina festîvaleke bi vî awayî ji bo pêşxistina zarokan di milê şanoyê de Her wiha perwerdekirina wan jî rastî jî îro hestê zarokan pir xweş bûn ku îro li ser asta Rojava festîvaleke bi vî awa yekemîn car e tê lidarxistin. Ji wan ha di hundir de me hewl da em di hundir di weşana zindî bidin lê ji ber qerebalixa zêde me nikarîbû. Ji bo wê yekê jî anha şano di hundir de têne pêşkêşkirin. Ji xwe îro wê hin şano bêne pêşkêşkirin. Ji xwe ev festîval jî li ser du rojan e wê berdewam bike. Li gorî wê jî îro gelek grûp wê şanoyên xwe pêşkêş bikin, her wiha stranên, muzîkên koma orkestraya Rojavayê. Anha ez dixwazim bêtir agahiya ji birêz Harûn Hêvî bigirim. Birêz kerem bike vê derê. Wekî komîteya amadekar jî hûn jî ev heyama demeke dirêj e hûn amadekariyê festîvalek bi vî awayî dikin. Armanca sereke ya vê festîvalê çi bû? Em weke Şanoya Çiya û Tev Çand û Hîlala Zêrîn me bi hev re bi vê festîvalê re em rabûn. Bi taybet armanca me di zaroka de hêza ziman û hêza cewherê zaroka pêş bixin. Bi pêşengiya Şanoya Hêvî ew tê pêşxistin ku weke di slogana wê de jî gotiye Şano bi zimanê dê xweş e. Armanca me tenê di Rojava de nine, hemû li temamî Kurdistanê were belakirin ev saziya Şanoya Hêvî xwe rêxistin bike û me bi taybet me weke bingeh me ji Rojava dest pê kir û ava sê meh em hazirtî dikin. Bi neh koma me dest pê kir, heft kom hatin qebûlkirin. Di vê festîvalê de û ev heft kom va sê meh hazirtiya xwe dikin û bi taybet zarok in û hatin gihîştinî de encam kî îro were pêşkêşkirin, provayê xwe kirin û bi taybet jî şanoyê zarokan in, şanoyê pirayî xwezayîn in. Çîrokê ajala bi bi ewka ajala ve tînin ziman. Ji ber wê jî em gelekî kêfxweş in. Bi taybet weke Saziya Şanoya Hêvî serbilind e ku bi karekî wiha re radibe û ev kar weke festîvala yekemîn em berdewam dikin. Em hêvî dikin ku em hêviya berdewam bikin û heta Dawiya wê biçê, îda çendî festîvalê wê çê bibin, çendî zarokê amade bibin. Bi wê şêweyê em niha amade dikin û îro em pêşkêş dikin. Em ji bo temaşevanê me jî spas dikin ku îro gelekî qelebalix temaşevanê me hemû zarok in. Nîzîkê 200 zarokê zêtir niha hatiye temaşe dike û taybet jî nîzîkê 200 zarok jî niha hunerê xwe pêşkêş dike. Û weke we jî got, Pargîn bi zaroka ve hatin û Orkestra Rojava bi zaroka ve hatin û wekî di jî hindik alî piştgiriyê şanoyê di jî ew werin em bi hev re em ê va du roja derbas bikin. Mamoste gelo şanoyên ku îro werin pêşkêşkirin wê çi bin, çawa bin, bi çi awayî bin? Niha Ji ber ku bi ewka ajala ve em ew dikin, asil jiyan e. Di jiyanê de em wextê ku pênase dikin, ajala em bi pênaseyekî jiyan çawa tê parastin, jiyan xwe çawa di nav xwe de xwe hevdu temam dike, çawa xwe di nav xwe de xwe jiyan dike. Pisik in, şêr in, mişk in û gelek cûre cûre şano henin li ser çîrokê wan a û ev çîrokan em hemû jî gelerî nin zaten û çîrokê gelerî em zindî dikin bi ewka hêza zaroka ve zindî dikin zarok jî gelekî kêfxweş dibin em jî bi wan şa dibin ez kanim wiha bêjim. Gelek spas bo te. Spas xweş hevala. Belê Zozan anha keçek li gel min e ku ew jî di nava komekê de cihê xwe digire ez dixwazim peyama wê jî werbigirim. Kerem bike vê derê. Em bi xêrhatina we dikin. Îro tu jî beşdarî nava festîvalê bûye. Hestên te çi ne? Tiştê ku tu pêşkêş bike li vê derê çi ye? Sax be. Em gelkî hestê me pir xweş e. Em kêfxweş in. Em dixwazin coş û xweroşa zaroka bînin. Gelek tiştê xweş di vê festîvalê de hene. Îro roja yekemîn e, sibe jî heye. Gelkî xweş e, zarok kêfxweş in, dixwazin tiştê xwe nû û xweş bibînin. Xayeta me jê ye em kêfxweşiya zaroka bîn, kêfa wan bînin. Şanoya we ser çi ye? Şanoya me li ser gundekî ye, diaxive. Pênc kes in, du kesê ne baş tê de hene, tên tên hedaya diwezeyînin û wexta ke diwezeyînin sê heb jê agahdar dibin û dixwazin wî xapînokî bikin û wî digirin. Tu çi dixwazî ji zarokan re bêje? Ji xwe sibe jî êdî ev şano berdewam dike an jî ev festîval berdewam dike ji bo ku ew ji werin vê derê li we temaşe bikin. Bera giş werin lê binerin, tiştên nû henin, tiştên xweş henin, pisîk henin, keviroşk henin, mesrehiyê gelkî xweş henin, dixwazin wilo wan agahdar bikin. Mesreh ne tenê em dixwazin wan tiştê xweş pêşkêşî wan bikin, dixwazin wan perwerde bikin, wan hayê wan ji tiştê nebaş bikin. Ji xwe Mesrehiyê bi tevahî dixwazin zaroka perwerde bikin ser tiştê nih, dixwazin wan kêfxweş jî bikin. Piştî şer û tiştê ser wan derbas bû ew jî dixwazin wilo festîvalekê ji bo zaroka jî ji bo wan tenê çêkin. Gelek spas bo te jî. Rebî. Belê Zozan ji xwe bi vî awayî bû jî ji xwe gelek kom li vê derê hene êdî ji xwe weke mêvanê li gel min jî bêhtir armancê festîvalê da xuyakirin her wiha komê ku êdî beşdar bûne ji xwe aniha jî şano li hundir tê pêşkêşkirin ji xwe her şanoyek jî bi armancek ye ji xwe ew ê ev festîval du rojan li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo berdewam bike ji xwe hin komên koçerata hene her wiha ji bajarokê Girbawî ne ji bajarê Qamişlo û ji hin bajarê din yê Rojavayê Kurdistanê ne ji xwe eynî festîvalê jî wê li bajarê Kobanê jî were li darxistin.